Selamu aleykum gelî guhdara, gelî temaşewana, gelî kesê ku ana li min guhdarî dike ê dengê min here wan, ê ku dibihîzin û ê ku nabihîzin gotinê min, dostê min, hevalê min, eqrebayê min, xwişk û birayê min, hevalê me yê ku me hev dîtiye ê ji min hez dikin, ê ji min hez nakin, ê ku neyartiya min dikin, ê dostaniya min dikin, cejna we hemiya pîroz be. Bi xatirê te meha pîroz, tu çûyî meha pîroz, rehma te bira li ser me be. Bira camêriya te li ser me bimîne. Bira Qur'ana te li ser me bimîne, ser zimanê me bimîne. Bira bereketa te li ser me bimîne. Bira em bîriya te bikin ya Remezan. Rehma te, şefeqeta te, merhemeta te, bereketa te, keyfa te, dilxwaziya te li ser me bimîne ey Remezan. Gelo tu çûyî eceba em salek din bigihên te eceba Xuda wê carek din te bike nesîbê me. Tu çûyî ey Remezan te li pey xwe roja biratiyê, roja silhê, roja aşîtiyê, roja biratiyê, roja ku em bi destê hev bigirin, em hevdu hilmêz bikin te li pey xwe hişt. Te roja ku em herin ba dayik û bava te hişt. Roja ku em herin ba xwişk û birayê xwe, roja ku em herin ba dost û hevalê xwe te ji me re hişt. Remezana pîroz, çi xweş bû terawîhê te, çi xweş bû fetara te, çi xweş bû fitrê te, fetara te, çi xweş bû paşîva te, em ji te razênin gelo tu jî ji me razî ye? Çi xweş bû şeva qedrê Leyletulqedr, çi xweş bû ew bereketa te. Xwedayê mezin, tu îbadetê me, rojiya me, terawîhê me, xwendina Qur'ana me tu qebûl kî. Tu dê û bavê me, xwişk û birayê me, kal û pîrê me, dost û hevalê me, biçûk û mezinê me hemiya efû bikî, ya Rebbel Alemîn. Tu derê zîndana vekî li zîndana rehmê bikî. Tu rêwiyê riya rehmeta xwe li wan bikî û merhemeta xwe li wan bikî, riya wan biborînî. Tu nexweşê nava ciya şîfa bikî. Deyndara deynê wan biqedînî, zulmê ser me rakî, kurda jî ji mezlûmiyetê derxî û wan bi azadiyê şakî. Tu aşîtiyê, biratiyê, sulhê têxî navbera mirov û însana. Gelê mezlûm li ku hebin, wan ji bin zulmê derxî. Çiqa miriyê me hene ezabê xwe ser wan rakî, wan bi cemala xwe şa bikî. Ezepê me, qîz û xortê me wan miradê wan şa bikî. Zarokê me salih bikî, wan bê bela bikî. Cejna favîl û eqreba û dost û hevala nêz û dûr ê ku ji me hez dikin û hez nakin, hemiya ji dil û can ez we pîroz dikim. Helbestek li ser cejna Remezanê Dixwazim diyarî temaşevana bikim. Ev cejna Remezane pir xêre kes nizane Maçikin destê bavane pir xêrekî girane. Dost nasibê îd e ji hîvî ji Xwedê umîd e dê û baj we nexeyd e çi xêrekî giran e. Destê mezin a ramîsin bira her kes bibîzin Cejna jinikê xwe bikin ev evîne giran e. Ê hebû ap û xale, xatî û metik û hevale, cejna wan bikin li male, cejna dosta pîroz be. Kal û pîrê we hebê, îkram û hurmet ji we bê. Hin jî herin bi vî hala bî cejna we hemiya pîroz be. Roja cejnê her kesan hinik diçin goristan pîroz kin cejna saxan cejna bava pîroz be. Roja cejnê li defê xin, kilam û helbesta pê xin, cilkê nû li bejnê kin, cejna dayika pîroz be. Nevî torinê we hebe hebe. îmkanatê we hebe wan bînin malê bi şeve cejna xwişka pîroz be. Kesê ku ji hev xeyidîne xwe bal heva bikişîne destê hev bigirin bihejîne cejna xala pîroz be. Kesê ku bi hev re qise nakin, ji mêraniya xwe şerm nakin, guhdarê mirovê qej nakin, cejna pa pîroz be. Di mala xwe de rûnê, bide rêka telefonê, dilê hev xweş kin li dinê, cejna me ta pîroz be. Bigirin qîmeta mezin a, ban kin hev bi telefona, ji hev re bikin duana, cejna xatiya pîroz be. De rabin keç û bûka, li ba bava rûnê ser çoka, pîroz kin cejna biçûka, cejna we bûka hemya pîroz be. Bang dikim li keç û xorta, sibê cejne li welata, ji hev re bikin dua û selata, cejna xort û qîza pîroz be. Ez hezînê badikî dûrî welatim, ji we re bi dua û selatim. Kuro eger ez ber bi we nehatim, ev ya ji min qebûl kin cejna we hemiya pîroz be. Carek din dibêjim, gelî xwişka, gelî bira, apan û xala, xalan û metikin û xatîkin û dostin û heval û kurxalin û kurapin û kirîvin û dostin û neyarin û Biçûk û mezin hemî. Ez cejna we hemiya pîroz dikim. Xwedê rojî û îbadetê we bibe qebûlê. Bi xatirê we şeva we xweş.